Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî li me guhdarî dike. Dubare em werine bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî ew bi xwe li navçeya Dirbêsiyê ye. Em li gel dayikekê jî rûniştîne bi hev re em ji nêz ve wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. A te xweştir qurban. Çawa yî rewşa te çi ye? Wala hemdullah. Bera ew sax bin. Û bera cimr û omet giş. Silametî bin ya Rebbî ev derê em li cî warê xwe bin û bes. Tiştê herî xweş ev e. Em li ciyê xwe bin em li ciyê warê xwe bin û ev kûçkaya îşê xwe ji me neynim. Erê welleh. Yadê kam te nas bikin navê te tu keça kê yî? Navê min Fewziya ye. Serçava. Qîza Şêxo min Şêxê Hiso. Serçava. Em ji mala axê ne tedî. Mala Xidir axa tedî. Belê. Hûn bi xwe ji Dirbêsiyê ne yan? Na, erê ez ma ana em Dirbêsiyê ne mala bavê min li Çûlê bûn. Li Çûlê bûn û qey Xwedê nesîb kir ez hatim. Ez hatim û cem li Etêşanê bûn. Ûca wed feqîr bûn em tiştek tune bû. Îca em me diçû ji xwe re kar mar dikir, me diçû nîz diçinîn, me diçû ji xwe re kar marê çolê dikir, me tanî îşe dibû hemdillah. Me hinek kulekê me hebûn me em diçûn bêriyê kepes em dihatin. Piştî vî hawî îca em çûn bi çola ketin salê em li cîkî bûn li ser bîrekê bûn. Me diçû kar dikir, me pembo çêdikir, me kuncî çêdikir, garis bû me çêdikir me tanî. Belê. Meîşet. Bêtir meselen tu kê hûn tev digeriyan di nava efkarê we de? Ez û zilamê xwe û zarokê min bûn. Belê. Kes tune bi zarokê min jî biçûk bûn. Ewca em dihatin, ewca em li têşanê bûn. Min got mêhan ji xwe re beled. Ma beled hezar kar e, ya ma zarokê me bigihên wê ji xwe re karkê emelkî bikin lê. Belê. Û kalê me digot na em narin. Digot li vir îşeta me dibe û em li gundan erê. Uca hinek zêrê me hebû min firot. Belê. Rabû min pê ev erd kirî. Ma ji xwe lê kir em hatin ketênê. Em hatin ketênê yê Xwedê me îşeta xwe dikir axir hemdillah. Zarokê min vir di wê li ji xwe re ê nî biçûk ket hedadiyê yek jê. Û yek jî ji xwe re li ber dikana Silamê xwe xwe bû, ji xwe re işe dibû û ê mezin jî tedî çû nav hevala. He, çû nav hevala ew jî sal û heşt meha ma. Erê. Uca piştî wê me xanî manî kê xwe çêkir. Tedî wextê em hatin hema wilo em ketênê ha. Ne zirêqa kirî, ne bê derî, bê çî. Hema tenê milkê tê û tu tê de. Ebed em ketênê. Belê. He. Uca hêdî hêdî me ji xwe diçû pembo wan çîk dikir me ji xwe. Anî ser hev. Xwedê çêkir. Erê Xwedê Mere çêkir. taba xwe û keda xwe hev. Elhamdulillah. Uca me layê min çû eskeriyê ev aya qîza apî wî bû. Rabû min got ez ê qîza apî jî yer bînim. Çima Erê. Wê malbatek jî li dora xwe bihewîne. Min got qîza apî wî çêtir ji xelkê xerîb. Belê. Wala me anî elhamdulillah. Berê qelen çi bû? 100,000 me da bavê û me anî. Erê. Erê. Û Xwedê îca êkê dijî hebkî gihan di dî dibûn, sê lawkê me bûn. Ew jî gihan yek jê qîza laya pê xwe min jê re anî. Lezim yek ji Amûdê jî. Erê yek ji Amûdê. Belê. Û ê min î dê ma xort. Ma xort û ma xort û lawa bi zewicî ez û qanek. Carkê min nerî wextê terî li serê kaniyê nexistin. Belê. Em çûn Hesekê. Mala xwe xwe bûn. Wele min dî keçika min lê xist got yadê got wele got got Merwan ji xwe re yek dîtî yadê qurbanî. Dil girtî lê. E got ji xwe re yek dîtî got bine tu nebêne ha. Got çilo be tu nebêne. Em got na yadê hema bera bizewicî bes. Belê. E wele min dî mir ştexilî keçik jî li Helebê yî Efrînî yî. Ştexilî min got ya bo te ecibandî û tu zanî. Erê. Am hûn tu mebsût bû li gor kêfa te. Gor kêfa te. Wela ji xwe re anî. Anî rabû anî vê derê me jêr şand Kurdistanê bi destê Xwedê. Me jêr şand Kurdistanê. Elhemdulillah keçikek wî jî çêbûye. Xwedê wan ji hev re bihêle. Wela tu sax bi hemdulillah. Û Xwedê ez û lawkê xwe mezin jî em li vir in. Bûka min û zarokê wan in. Em tev di ji xwe re îşeta xwe diqedînin. Elhemdulillah. Bera ez rehet bim û bera tiştek zarokê min neyê û bera ev kûçik jî îşê xwe ji me neyne bes ez vê ya dixwazim û hew. Erê wele. Yarê niha ez bijim taybet li gund herî bêtir we çi karî dikir meselen bi hev re tu malbatê bi giştî? Ez û malbatê ez û zilamê xwe bûn. Me çi kar dikir? Ew di carna di zarokê min tedî çê dibûn biçûk bûn. El mal dimam deh 12 kulekê min hebûn ez û ê wî keçik û lawikek jî ne ji min bû tedî pîrekayî mir bû. Eh diçûn pembo çê dikirin li ser bûn garis bû pembo bû û ez jî li ber malê bûm. Îca min kulekê xwe şebeqê zarokê xwe dixewt dişt. Min dibir çolê, min çêran, min tanî didot, min dikir penêr ya min dikir di mast, min dew dikila meşk, rûn, min diheland, a ji zê wa min tije rûn dikir. Erê. Ev bû. Wele me me çi kar dikir? Me diçûn piştiyê pûş, nîvê şevê em diçûnê. Em diçûn me dikir serê xwe hîn şûna şirîtayê. Me tanî, me ji xwe re ka çîk dikir me difirot. A ev îşeta me ev bû. Ma çi bû? Tiştê xweş çi ye ki mere bi destê xwe bike. Erê welle. Yani te bi xwe niha tu bihez dikî dayikê me bi giştî jî wilo nin. Karê xwe bi xwe dikirin ji bo xwe û zarokên xwe feydeyekê li wan bikin. Erê min ji xwe min dikir. Berê bonê şekira wan hebû tedî bon bûn. Zeyt bû, şekir bû derdiket, birinc bû. Me tanî û ca min ê bi ser hev daye. Şeta berê çêtir bû ji anha. Min ê bi ser hev da kîsê min wiha dibû min difirot. Min difirot. Min digot min ji xwe pê xwe. Ji bo mesrûfa me. Erê welle. Min dif. Niha tiştekî bêjim, dema hûn bi hev re derdiketin meselen di dema valahiyekî çêdibû yanî we karê xwe xelas dikir we xwe îstîrahet dikir di nav de ekîd wê demê han li herî bêtir we behsa çi dikir meselen te çi zarokê xwe re digot? Min çi digot, min digot bi sebayê îdê bê ez ê ji wan pê çeka bikirim, pê bota bikirim. Herê min dilê wan xweş dikir. Min digot herin medresê Ê em diçûn medresê, mîada me havî çaxî me koça xwe bar dikir em diçûn. Zarokê min tu xwendin nekir. Ma kam Diçûn ku derê wê dema hanê? Em diçûn, em diçûn ser bîra. Ê herî bêtir ew bîrê tu behsa wan dikir li ku derê bûn? Dûrî vir bûn? A carkê em çûn ji Ebû Rasên wê de. Em diçûn Selamelêk, em diçûn Tilteyrê, em diçûn Sorsorkê, em ji her derê em geriyane. Yanî erê. Her warek û biharek bû. Kedê niha hûn rojane diçûn ya hûn li wir şevder diman çawa bû? Na, menê ji anha menê pembo çêkira. Heya zibtanî. Serê payîzî em ê bihatana malê. Yanî we ez bêjim sê heyv, çar heyv, çar meh hûn li wir diman. Erê, erê, dor dor ne deh heyv em li wir diman. Erê çawa. Heya pembo xelas dibû. Menê ana bi daniya çikak bikira. Me eşêb dikir, me çikak dikir. Me bi destê xwe çêdikir. Me bi destê xwe çêdikir û me mal jî berdidanê, me tenê nikarîbû. Eh, ûca em ê heya îca çê biba, menê biçiniya, menê çelaxta, wê bibira rakira, menê îca koça xwe barkira em ê bihatana zibtanê. Menê ewaya bixwara heya buharî nedima, em ê dîsa biçana. Karê me ev bû. Ûca em hatin bê de bi Xwedê zarokê me ji xwe re bir di wê hemdillah baş bû. Hemdillah te wan mezin kir, te wan kişa zewican, te wan xanî kir. Mala Xwedê hezar carî ava min çolê ketin me kam çav kir. Ana yekî li dora xwe nabî. Kalo jî sal bi sal wefat kir. Rehma Xwedê lê be. Te jî bi û bi Xwedê ez jî val erdê me. Û ev jî zarokê min in, ma kam çav kin. Ev îşet wilo ye, heyat wilo ye û derbas dibe. Elhemdillah. Elhemdillah tiştê xweş wek me got jî tiştekî mere bi destê xwe bike çiqasî xweş e. Xweş e. Tiştê berê jî mere bîne bîra xwe çiqas. Ana carna zarokek qedehkê bişkînin sênîkekê ez bê law ê qey ked mîratê şêrîn e. Ê bi ked hatî girîn ne hema vala vala. Ez ê keçê guh nadênê. Cana îca kamil bê keçê rûnê rehet rûnê. Eh, Xwedê ez wê wek hevalan e. Em wek hevalî hebin ha. Ebed. Rokî ji gulê tehtir ne min dayî ne wê dayî min. Û ji xwe aha ev keçik li benda min e. Li benda min e. Wê ava min dagire. Ez ê bên zê derkevim wê hestinê min ser hestin dimeşim. Wê hestinê min bîne wê tiragan bîne zê herim. Wal mêja xwe jî dikim hemdillah. Elê. A girîng ev ya dê. Erê wala. Me ji bukê xwe re baş bê bukê me jî ji me re baş bê. Uft uft ez du cara xebera jê bim wê ez newlê wê wê li min vegerîn. Cara ewil vekil te venegerîne, cara du alayê vegerîne. Erê ez ter dibêm ez du cara jêr bêm cara siyayê bi we ma çi min wê vegerîn. Ê ev mere gerek wek bi hev re bitim û dayim. Yani te çi ji keça xwe hez kir te ji bika xwe jî hez. Qîza mere ne qîza mere ye. Belê. Ji xelkê re ye. Ê bika mere ji mere re ye. Xebera te ye. Ana va tiştek min bê yadê ka qîzê min li ku ne? Hê? Ew ê min bê. Erê. Rast e. Erê wele. Elhamdulillah. Ya niha tiştekî bêjim. Mesela keçên lawê te jî hen li vê dere hanê. Mesela herî bêtir hûn behsa çi dikin di malê de? Şîretnî çawa li wan dike? Gelo carna jê tu qala tiştê berê ji wan re dikî yan na? Bi Xwedê ez şîretê ez bên bera hûn biaqil bin û bera kes henekê xwe mere neke û bera mere rakes bê. Pîs jî hene û xerab jî hene û baş jî hene. Ne wilo ye. Baş jî hene û xerab jî hene. Mere baş. Mere herî bêtir xwe li başiyê bigire. Mere başar biger. Mere başar bigerê merî baş bi. Heşî hezre mere pîsar biger merî pîs bi. Belê rast e. Eh, ev şîretê me ev. Em ê ji xwe rûnên. Carna cawan û bavê wan dirin hara û yanî mala birê xwe ez û hersî keçika dimînin. Em ê ji xwe biştexin heneka bi hev bikin û em ê rûnên. Ev. Me kem Çi xweş wilo keçik li hev rûdinên û henekê wan dest pê dike. Carna dibê te hevala me ye. Gez ne li mal bim di roj sê roja gezerim Bêriya te dikin an ban te dikin. Dibê ka bira bî. Erê welle. Ma kam çilo. Dayik şêrîn in. Erê welle. Yanî bi şekil am mere bêje. Erê welle. Û herî bêtir jî mere wek te got jî mere bi zarokê xwe wek hevala bi li gorî wan jî tim û daîm nemeşe. Bes mere tim wan şîret bike. Erê welle. Û bi xwedê bavê wan jî li me emelê dişixulê. Eh. Ma kam çav bikin îşeta me dibe hemdillah. Elhemdillah ro bi royî lê. Ro bi royî tu pere tu nem girêdin û tu hemdillah Deng jî hinek hene hindik in. Zabit in. Erê zabit in hindik in. Hema carên dibêjin heya wextê em fon bistînin. Hebet. Belê. Elhemdulillah. Niha dawî tu bixwaz tişkî bêj te tiştekî ji bîr kiribe. Ê bi xwedê ka niza tiştêk tê bîra min ev e. Belê. Saeta te xweş be em kêfxweş bûn bi dîtina te. Rehmet dê bavê we bê û a we jî xweş bê û bi xêr û xweşî bî îşallah. Û tim em hevdû bibînin îşallah. İnşallah tim û dayim jî ev ken li ser wê te be û tu timî jî wilo biken be. Sax be Rebbî hûn sax bin Xwedê birakê we bêlê û miradê we bike îşallah û rehmet li dê û bavê we be. Gelek spas saet xweş be. Ya te jî xweştir. Ehla û sehla hûn ser serê me hatine hûn bi rojîn min ê çayê çêkira. Wela em bi rojîn in. Çayek Sax be ya dê wek me vexwar. Menê tev di ehla û sehla ya dê qurbanê. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleke me vê heftiya hanê bi dawî bû bi hêviya ku kêliyên xweş we bi me re qedandibe niha jî ji bo yo em dibêjin û her şad bin.